Di biryareki de komîteya bi ser Komelaya Giştiyana Tewaniya girtî ve dihe roja pênşemê binpêkirinên ku li Sûriyê pêk tê bi tundî şermezar kir. Hevdemî topbarana bê armanc ya ku rejîma Esed di derheqê sivîlan de pêk tîne. Proje biryara ku Erebistana Siûdiyê pêşkêş kiribû, piraniya 115 deng anî, her wiha ji wan welatên ku li dijî projeyê deng dayîn alîgirên serekeyên rejîma Esed, Rûsya û Sîn û Îran bû. Piştî ku komîteyê erê kir, biryar amade ye ji bo werê pêşkêşkirin ji Komelaya Giştiyana Tewaniya girtî re. Ev biryara ku nepabend e, wê di kanûna yekem de bikeve dengdanê de. Li gorî vê biryarê, netewaniya girtî bi tundî kiryarên terorî û binpêkirinên ku ji aliyê rêxistina Daeş û Cebhet el-Nusra ve li dijî sivîlan şermezar dike. Her wiha biryar bi taybetî êrişên bê armancê dirê bermîlên teqîne re li ser deverên sivîl neşîn şermezar dike û daxwazê ji welatên daner dike ku alîkariyan ji welatên ku pêşwaziya penaberan dike zêdetir bike. Di vê derbarê de û berî dengdanê, Balyozê Erebistana Siûdiyê Abdullah Yehyel Muallimî got ku ev biryar pabendiyê bi rêzgirtin ji serwerî û yekgirtina Sûriyê ser axa wê tekez dike. Her wiha li ser aliyên mirovî jî radweste. Hevdemê vê yekê ku krîz ta negehe çareseriyeke siyasî wê berdewam bike. Ji alî xwe ve nûnerê Sûriye di netewaniya girtî de Beşar el-Ceferî wekû bersivekî ji vê projeya Siûdiyê re got ku ew projeya Erebistana Siûdiyê mirov seyr dihêle û jê re dernakeve li ser mafê mirovan biaxive. Ji ber dîrokeka wê ya dagirtî bi paşketin û binpêkirinê di derheqê welatiyên wê de heye. Ev biryarê destûrê dide dadgeha tawanan ya navdaletî li dîvçûnê li dijî wan kesên ku tawanên cengê pêk aniye bike. Ku Rûsya û Sîn di sala borî de rê li ber veguhestina dozeya Sûriyê ji bo dadgeha tawanan ya navdaletî girt.